Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehba îro ji bo bîranîna şehîd Sakîna Cansiz û her du hevalên wê civînek li dar xist. Civîn li kampa Berxwedan bi beşdariya saziyên civaka sivîl û bi dehan koçberên di kampê de hate lidarxistin. Piştî deqeyeke rêzgirtinê, senevîzyonek li ser jiyana her sê têkoşeran, Sakîna Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şaylemez hate pêşandan. Her wiha endama Koordinasyona Kongra Star a Efrîn Şehba, Rîhan Elo beşek ji jiyana her sê şehîdan nirxand. Rîhan Elo diyar kir ku şehîd Sakîna Cansiz bi têkoşîna xwe rê li ber herikîna jinan di nava tevgera azadiyê de vekir. Civîn bi dirûşmên Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Şehîd Leyla, her sê heval, şehîd Emîna Kara, Şehîdên Tevgera Azadiyê, şehîdên bi. Yanî xwestin vê sê hevalid me şehîd bê xistin, ber ku vê sê hevalid me kar xebatê jin dimeşandin, kar xebatê ciwana dimeşandin, kar xebatê diplomasî ê siyasî dimeşandin. Yanî dewletê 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 Tirasmeelî her tim ji kar xebatê jin dirtisin. Ji bo hevalid me hiştin şehîd xistin, ber ku ev sê hevalna kar xebatê jin dimeşînin. Û azadiyê jin pêş dixistin. Em jî dibin em wek jin em ê tim pê şopê şehîdê xwe bin. Em ê tim rêya gido bişopînin. Hiro em wek jin em bi carekî em serê xwe ji dijmin re em natewînin. Em dibên hiro em ê li kolana bin, em ê civîna çêkin, em ê li meşa bin, em ê li çalakiya bin, em ê li her derekê bin. Hiro em ê xwe hiro azad bikin. Em ê hiro rizgar bîna. Me hir û Efrînê, hir û bi taybet jin wek xelkê Efrînê bi jinit di bin destê çeta de wek Şengalê, wek Kobanê, wek Girê Spî di her deverekê de jin di bin destê çeta de ne, di bin destê dijmin de ne, hir û îxtîsab dibin, hir û tineyî dibin, hir û her derekê em ê wê jin na em ê rizgar bikin, em hir û dibên em ê rizgar bikin, em li paşt we ne, çi dibê bila bibê. Hiro em serê xwe ji dijmin re natewînin.